Silav roj baş, hevan no hevî dikim û tev baş in selametin çend û çend em e amedek ne dixwazim jora pêşkêş bikim bi giranî em ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikin. Di Rojava Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê jî em mesela CHP heye hûn zanin adaleta AKP qayyum danî ser CHP aniha di navbera Özgür Özel û Kiliçdaroglu de problemê ciddî hene lê di dawiya dawî de bi telefonê axivîn normal roja yekem dema ku Mehkemeya Tirkiye biryara betalkirina Kongreya CHP da û dişûna Özgür Özel de Kılıçdaroğlu wezîfedar kir. Kılıçdaroğlu telefonê serokê berê Özgür Özel kir lê bersim neda. Özgür Özel bersim neda. Aniha do êvarê axivîne, do bi şev axivîne ya jî vê sibê ka ez nûçê bu ara par bikim. Lê mesela Gülistan Doku da tiştekî nû heye. Destûra we pêşî em cih bidin wê paşê em hema dest pê bikin. Kevin Rojavê din. Mesela Gülistan Doku da jî îtirafeke nû heye. Berê hatiye kirin lê niha eşkere bû. Wekî din di derbarê Başûrê Kurdistanê de guherîna demografîk heye. Selhedîn Demirtaş herkes behs dike. Aniha herkes heyraniya xwe ye ji bo Selhedîn Demirtaş nû dike. Hem li Bakurê Kurdistanê hem li Tirkiye. Wezareta Dadê ya Tirkiye ragihand ku di çarçoveya doza Gülistan Dokuyê de gumanbarê Reviyayê Umut Altaş ji aliyê hêzên ewlehiyê yên Amerîkayê ve aniha hatiye binçavkirin kirtiye. Li ser gumanbar Umut Altaş bültena sor hatibû derxistin. Lê pirsîna ku êdî wekî dosyeya kuştinê tê meşandin, Umut Altaş wekî kesekî krîtîk tê pênasêkirin. Êdî Gülistan Doku ne wenda ye, weke însanekî ku hatibe kuştin êdî tê zanîn. Altaş hevalê nêzîkê Mustafa Türkay Sonel e. Mustafa Türkay Sonel kurê waliyê Bereyê Dêrsimê ye. Sonel bi sûcbariya kuştina bi zanebûn niha di zindanê de ye. Li Tirkiye hate girtin piştî heft salan dereng be jî kurê waliyê. Rast rast Gülistan Doku kuştiye. Hem jî de ereba xwe de kuştiye. Aniha îtirafê wî hene zû bi zû ji we re bêjim. Altaş beriya çend rojan ji rojnameyekî re îdia kiribû ku Sonel yani kurê walî bi devê xwe li kuştina Gülistan Dokuyê mikur hatiye îtiraf kiriye. Altaş di wê hevpeyvînê de gotibû wê demê ez nezan bûm, saf bûm, li malê ji min re got ku zêde diqêriya yani Gülistan zêde diqêriya min jî gule berda serî wî. Ez dixwazim midî ev bûyer were zelalkirin yani ev kesî aniha fîrar e li Amerîkayê hatiye girtin ew dibêje. Dibe hatta min destê xwe jî da wê sîlaha ku pê Gülistan Doku kuştibû. Hişê min çûbû, min tekîlê xwe bi cîhanê re qut kiribû, ez ketibûm nava şokekî, niha êdî tiştan hêdî tînim bîra xwe dixwazim her tiştî eşkere bikim. Ev kesî ku aniha li Amerîkayê hatiye girtin Altaş, di axaftina xwe de gotibû cenazeyê Gülistan Doku ji aliyê Şükrü Eroğlu ve hatiye wenda kirin. Yani pêşiye de erebê de dikujin, cenaze bi şiklekî wenda dikin. Eroğlu kî ye? Berpirsê parazvaniya Tuncay Sonel e. Yani koruma waliyê Dêrsimê Tuncay Sonel veya parazvanê wî ye. Hem jî berpirsyarê parazvaniyê ye. Niha dibêje ez cih tam nizanim. Lê dibe ku li derdora zanîngehê be, li ciyên vala, li çolterên derdora Aktulukê be, bila li wan quncikan binêrin. Dibe ku cenazeyê Gülistan Doku li wan de be. Divê li Bayraktepê, li qada çopê ya li keleka tesîsên parastina avê jî lêkolînekî were kirin. Tê texmînkirin ku Umut Altaş sala 2022 çûye Meksîkayê ji wê derê bi rêyên neyasayê derbasî Amerîkayê bîye ew rêwîtiya wî ye yani ew kesê ku bûye şahidê kuştina Gülistan Doku yani hevalê kurê walî ye ew çawa çûye Amerîkayê behsa wî dike lê meselekî pir nemîhîm e. Niha mesele hevan no. Aniha doz di kîjan astê de ye lê pirsîna ku aniha hatiye vekirin kurê waliyê Bereyê Dêrsimê Mustafay Türkay Sonel karmendê îdareya taybetiya bajêr Erdoğan Elalidî bi sûcbariya kuştina bi zanebûn aniha hatine girtin. Wekî din Zeynal Abarakov û bavê wî Engîn ew jî polîsê kevne
Cemile Yücel, Diya Zeynel Abarakove, raste TV Umut Altaş, Bavê Umut Altaş, yani Celal Altaş û Nurşen Arıkan, polisê ji kar hatiye derxistin Gökhan Ertok, parezvanê Parêzer Şükrü Eroğlu, bi sûcbariya veşartin û wendakirina delîlên sûç hatine girtin. Wekî din doktorekî jî heye. Ê ku qeydên Gulistan Dokû wendakirine li nexweşxanê, em jî re dibêjin serbijîşkê nexweşxaneya dewletê ya Dêrsimê wê demê Çağdaş Özdemir bû, bi îddiaya qeydê nexweşxanê jê birine, belgeyên fermî xirab kirine hatiye girtin. Tuncay Sonel, yani waliyê Dêrsimê sûçên li hemberî wî çi ne? Tunekirin, veşartirin yan jî guhertina delîlan, destwerdan yani müdaxaleya da amarên agahiyên belgeyên belgeyan de. Telefona Gulistan Dokû girtiye ew karta sim karta têde guherîn têde çêkiriye. Belavkirina neyasayî agahiyên kesane, xirabkirina belgeyên fermî ji wî tê sûcbar kirin. Yani kuştin û wendakirina cenaze tuneyê têde tenê tunekirina delîlan heye. Tê îdia kirin ku walî Sonel ji bo kurê xwe ji dozê rizgar bike hemû derfet bikaranîne û saziyê dewletê jî bikaranîne. Hevan Özgür Özel û Kılıçdaroğlu axifîne em cih bidin axaftinê wan. Özgür Özel ku ji serokatiya CHP hate dûrxistin û Kemal Kılıçdaroğlu serokê berê yê CHP'ye de derbarê vê meseleyê de telefonê hev kirin axifîn. Di hevdîtinê de Özgür Özel daxwaza kongreyê kiriye ji Kılıçdaroğlu. Çêwirmendê ragihandinê yê Kemal Kılıçdaroğlu Atakan Sönmez eşkere kir Kılıçdaroğlu niyeta xwe ye ji bo birina partî ya ber vê kongrê ve bi Özel re parve kiriye. Kılıçdaroğlu aniye ziman ew dixwaze di dema herî guncaw da yani çi zû dibe bila zû be kongrê li dar bixe li Özel teqezî li ser wê yekê kir ku divê kongre di demê herî kurt de çêbibe. Li gorî agahiyên ku ji navenda giştî CHP hatiye wergirtin, Özel aniye ziman ku piştî biryara dadgehê di nava endamên partî û welatiyan de hersekê mezin heye, normalê jî. Özel destnîşan kir ku ji ber vê yekê divê biryara kongreyê awarte werestindirin acîlen hemû partiyên siyasî, sendîka, jûriyên pîşî, saziyên civakî, baro vê biryarê weke neyasayî dibînin, Dem Partî jî wisa dibîne. Ev daxwaza endamên partiyê û gele ez divê mijarê de tawîza nadim dibêje Özgür Özel. Kılıçdaroğlu jî soz daye gotiye ez werim bibim serokê CHP û bibim kongrê em ji nû va kongreyekê çêk bibin pêk bînin. Hûn zanin evanno di sala 2023 de kongreyê CHP çêbû Özgür Özel weke serok hat hilbijartin Kılıçdaroğlu ket lê qebûl nekir. Kılıçdaroğlu hevalê wî çûn gilî kirin gotin kongre li gorî usulê çênebiye û ev jî tabî hincet be bahaneyekî bû. Anîn dîzayn kirin. Adaleta AKP ket dewrê serokatiya Özgür Özel betal kirin, kongre jî betal kirin. Hemî biryarên ku piştî wê kongre hatine dayîn çaliyê CHP ve hemî îptalan. Îjanha nîqaşên pir kurt têne kirin. Gelo anha şaredariyên temamê Türkiye ew ê betal bibin hin hukuknas dibêjin erê mecbûr e betal bibe. Çima? Ji ber ku wextê hilbijartin çêbû bi biryara CHP namzet hatin diyar kirin. Namzetên şaredariye. Biryara CHP çi ye? Özgür Özel û hevalê xwe ê ku divê kongrê de hatin hilbijartin. Yani normal ji bo eşkere bibe. Niha Mahkema Türkiye dibêje hemî biryarên piştî wê kongrê bêkêrin derbas nabin hukmê wan tune. Temam. Piştî wê kongrê çi bû? Hilbijartinên şaredariyan çêbûn. CHP yani Özgür Özel namzet diyar kirin. Ew namzet ana normal mane wan tune. Ne rewane li gorî adaleta Tirkiye. Çi dibe normal şertan de dibe hemî hilbijartinên şaredariyê
heştê û yek bajaran jinûva werin çêkirin. Ya. Hemî tevlî hev bîye. Îja aniha dünya alem behsa Selahaddin Demirtaş dike. Hakikaten bê mübalağa. Çima behs dikin? Çünkü Selahaddin Demirtaş berê ku were girtin, 4-5 sal berê were girtin, çend meh beriya were girtin, hem di axaftinê xwe li meclîsê de, hem jî di axaftinê xwe li ser sahneyê de tim behs kir. Tim xîtabê civaka Tirkiyeyê kir. Got binêrin. Îro Şirnaxe, Amedê, bajarê me dine qayyum davêjin ser bajarê me. Bêdeng nemîn. Bêdeng nemînin. Sibê tê serê we ev desthilatariya AKP, MHP li hêsirên çavan nanêre, vana bê wîjdanin, vana bê rehmin, vana hebe heye tune ji bo wan desthilatariya wan e, ji bo wan pereyê, gendeliyê, diziyê. Îro tişta ku tînin serê Bakurê Kurdistanê, sibê dikarin bînin serê İzmîrê, dikarin bînin serê her heremên Tirkiye jî. Ev însanên li ser desthilatariyê AKP, MHP ji milletê Kurd çawa ku hez nake, ji milletê Tirk jî hez nake. Werin em mirovên muxalîf bibin yek, em vê desthilatariyê hilweşînin. Lê çi kir? CHP tam berova jî kir. Anî li keleka AKP ciyê xwe girt, parêzbendiya Selahaddin Demirtaş û hevalî wî rakirin. Îja ev axaftinê Selahaddin Demirtaş ku pêşerojê dibîne, pêşbîniyê wî yek bi yek derketin, îro aniha li medya sosyal de, di televizyonên Tirkan de yexwedî îtîbar û bêîtîbar feq nake. Li her derê de devê her kesî de ye. Ev însan siyasetmedarekî çawa ye? Çawa zane ev xwesta pêşerojê bibîne? Çawa Tayyip Erdogan xweş nas kiriye? Veya li aliyekî? Baş e? Niha şîroveyekî din jî heye ku dewleta Kur a Tirkiye vê dîzaynê dike. Aniha ew senaryoya ku aniha em di nav dane em tê de dilîzin, ev senaryo hatiye amadekirin bi salan berê ji aliyê dewleta Kur ve. Aktorên vê tiyatroyê hene. Tiyatro ku em aniha di nav dane. Kılıçdaroğlu jî yek ji wan aktoran e. Tayyip Erdogan e, Devlet Bahçeli ye. Özgür Özel daxilê nava vê senaryoyê nebîye. Mesela dibêje ez teslîmê nîzama müesses nebûm. Êdî çi manê? Behsa çi dike? Ez dibê teslîm nebûme. Yani senaryoyekî heye di derbarê Tirkiyeyê tê lîstin, nel gur fayda Kurdan ji wara bêjim, pêş da bêjim yani. Ew senaryoya ku hatiye çêkirin ku ev aktorên em behs dikin di nav da cih digirin, Kılıçdaroğlu jî li gurî wî tev digere. Kurd menfaetê Kurda tê tunene. Li gorî xwe hilbijartinan çê dikin, di hilbijartinan de kîjan partî çi qas rayî digire hemî tê dane. CHP partiya herî kevin partiya yekem, partiya damezrêner ya Tirkiye. Yani Partiya Atatürk'e. Ji bo wî partiyek mühim e. Heta niha di 24 salê dawiyê de serkeftinekî bi dest nexistiye li hember AKP. Piştî hilbijartina Özgür Özel, cara yekem di tevahiya Tirkiye'de bu partiya yekem. Yani AKP ket rêza duyem. Ji bo wî mühim e. Aniha di cîhana medyaya Tirkiye'de jî piştgirî ji bo Özel heye. Ne ji bo Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu aniha nayê hez kirin. Wekî qayyum tê pênasî kirin. Qayyumê ku ji aliyê adaleta AKP ve hatiye tayin kirin. Hevan û em bidomînin, em derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Li wê derê ev mesele Özgür Özel û Kılıçdaroğlu, mesela CHP wê hîn pir dirêj bajo. Di vê naverê de CHP îtiraz kir, lê mahkeme dîsa red kir. Yani aniha êtî çare tune ye. Qayyumê AKP Kılıçdaroğlu wê were ser serokatiya CHP, ew ê kongre çêbikin, êdî Özgür Özel ji nûva tê hilbijartin, nayê hilbijartin em nizanin. Lê tiştekî heye, ev rojnamevanekî heye,
Aslı xwe Kurd e û ew jî mîna me YouTube çê dike Levent Gültekin ew ê îdayekî balkêş derxist pêş min jî lê godar kir dibêje ez çûm Cem Kiliçdaroglu ew zemanê ku parêzbendiya Selhedîn Demirtaş û hevalî wê radkiriniya wê demê dibe em weke kes dibe tekîliya min bi Kiliçdaroglu re baş bû dibe ez çûm Cem wî min lava kir rica kir me got başkanım Selhedîn Demirtaş û van wekîlên Kurdan li meclîsê ne were li keleka AKP cih negire û parêzbendiya wana raneke. Parêzbendî uzan çi ye ne? Parêzbendî yani dokunulmazlık. L'immunité. Yani tu wextê parlamenter bî kes nikare di derbarê te de doz vebike. Yani tu suçê siyasî bikî, xwe îfadekirinê falan bêvan normal mehkeme doz venake. Yani. Tu wê manayê te dibêjim. Ji wextê ku piraniya meclîsê bibêjin erê ew parêzbendiya te yani dokunulmazlığa te radibe. Ji wextê ku rabû dikarin te ji wekîltiyê jî bigirin bavêjin hepsê. Ê Selhedîn Demirtaş wisa bû. Welhasil dibe ez çûm Cem Kiliçdaroglu min got kê ku neke. Digûyî got ez mecbûrim bikim. Yani ev jî wî teoriya me ku dewleta Kur li gorî xwe hin senaryoyan dîzayn kiriye di pratîkê de dide lîstin piştrast dike. Yani wê teoriyê piştrast dike. Piraniya wekîlên CHP gotine na em nikarin parêzbendiya Selhedîn Demirtaş ra bikin. Em nikarin li meclîsê li cem AKP cih bigirin li hember HDP. Kiliçdaroglu çûye heta Enqereyê, İstanbulê, gelek bajarê din geriyaye, gelek wekîlan tehdît kiriye wekîlên CHP. Gotiye hûn mecbûrin tiliya xwe rakin bibêjin bila Selhedîn Demirtaş ewa wî bikeve. Dokunulmazlığa wî bikeve. Yani dibêje Kemal Kiliçdaroglu baweyekî taybetî mücadele kiriye ji bo rakirina parêzbendiya Selhedîn Demirtaş. Yani pir ecêb. Selhedîn Demirtaş jî ji hepsê got yûrû pîro em destek didin te li hember AKP. Tabii ev siyaset e. Selhedîn Demirtaş ez fehm dikim. Yani dixwaze ji bo hilweşandina AKP, MHP mecbûr ma destek bide CHP. Mecbûr ma. Yani ev jî siyaseteke. Ew ne mesele ye. Yani ji hevan no dibe merû dostê xwe dijminê xwe nas bike. Kemal Kiliçdaroglu xirabiyekî mezin kir li siyaseta Kurd. Piştî ku Özgür Özel hatiye ser CHP normal dostaniyekî heye yani. Xirab li çavekî xirab li Kurdan nanêre. Herçend partiya ku jêrê Kurdan bejî. Mesele ne? Tabii divê her tiştî mirov tevlihêv neke. Atatürk tiştekî dire. Pir aliyên baş êyî Atatürk hene, pir aliyên xirab. Atatürk di mesela Dêrsimê de tam bû ku jêrê Kurda. Lê wekî din di meseleyên pêşketinê de, laîsîzmê de, modernîzmê de yani reformên baş kirin li Tirkiye. Ji Osmaniyan rizgar kir Tirka. Yani ne xirab bû. Hûn ê bêjin çima ya Osmanî baştir bûn. Ji bo me feq nake ya. Ji bo me feq nake. Ême em azadiya Kurd û Kurdistanê dixwazin. Di dema Osmaniya de jî pir mafê Kurda falan tune min. Behs dikin ne rast e. Hevan no. Tamam. Meselên dîrokî em roja gidî jî dikarin bikevîne. Ev li aliyekî niha derbarê Rojavayê Kurdistanê de hin nûçe hene. Nûçeyên ku mirovan değişînin, nûçeyên ku hinek mirovan şa dikin hene. Ji bo îsyanekî nerm heye li Rojava. İnsan xeyîdîne rastin lê îsyan jî dikin. Meclîsa Malbata Şehîdan ya Herêma Cizrê ya Rojavayê Kurdistanê ji bo guhertina navê dibistana daxuyanî dane. Dibêjin em wekî Meclîsa Malbatê Şehîdan ya Cizrê her gavê ku armanca wê jêbirina sembolên fedakariyê û dûrxistina nifşan ji bîra şehîdan be bi tundî red dikin. Dibistanên ku navê şehîdan lê ne tenê avahiyên perwerdeyî ne lê peyamên neteweyî exlaqî ne
ku zarok û cîwan fêr dikin. Şehîd xwedîcî û xizmeteke şehîd xwedî qîmeteke pîroz in ku destîrêjî li wan nayê qebûl kirin. Li ser vê bingehê em berpirsyariya dîrokî û exlaqî ya her biryara ku van navan dixe hedefê datînin ser milê aliyên pêwendîdar û daxwaza rêzgirtina ji îradeya malbatê şehîdan û hestên civakî dikin. Yani dibe em dixwazin ku rêveberên Rojavayê Kurdistanê yê Şamê rêz û hurmet nîşanê îradeya malbatê şehîdan bidin. Navê zarokê me li ser dibistana hebe ranekin. Şehîdê me ne. Bang li erê yani ji Şamê xwestin ku vê biryara xwe betal bikin. Biryara guhertina navên dibistana. Meseleyekî din heye Rojava Kurdistan em didomînin niha bi guhertina desthilata Sûriye re hevano alozî kê nebûne her roj zêde dibin. Em dibînin di navbera eşîrên Ereb û van çeteyên Şamê de jî şer û pevçûn çêdibin. Ji artêşa Şamê însan hatin kuştin. Duh pêr li derdora Reqayê jî. Hin eşîret hene serî rakirin niha êlo eşîrên Ereb. Sebep çi ye? Problemê wan ê navxweyî ne. Lê li deverên cudayê Sûriyê jî bûyerên kuştinê hene, revandan hene, girtin hene, xwepêşandanên nerazîbûnê hene li hember sîstema Şamê. Li bavê weke numune li dijî mayîna baregehên dewleta Tirkî xelkê herêmê daketine qadan. Li Cebel Eqîl gundewarê bavê ye girêdayê Helebê ye. Li dijî hebûna baregehên dewleta Tirkiye li ser Erdê xwepêşandan li darxistine. Niha çalakiya şîniyên Cebel Eqîl di hefteya şeşan de ye didome. Divê me rû cih bide wana ji ber ku ew naxwazin dewleta Tirk li ser Erdê wan, li ser zeviyê wan, di nava malê wan de baregehên xwe ava bike. Bab. Bab tam li ser rêya Kobanî û Efrînê ye. Baş tê bîra min. Bab di destê rejîmê de bû. Paşê Bab ket destê Daişê. Temam. Bab destê Daişê de ye. Wextê ku Kobanî rizgar bû hevano şervanê me xwestin ji Kobaniyê ve bikevînê min biçî ve bikevînê derbasî Efrînê bibin. Ew ê derê korîdorekî ve bikin. Dewleta Tirkiye çawa ku ew ferq kir ew jî ji bakur veketê hat heta bavê Bab girt. Yani Bab tam ser rêya Minbiç û Efrînê ye. Navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriye sor diyar kir ku bi dehan xelk piştî nimêja îniyê li qadekî li hev kombûne bang li berpirsên herêma Bavê kirine, bang li waliya Helebê kirine, aliya eleqeder û filan û bêvan. Erkê xwe bînin cih û rê nedin ku baregehên dewleta Tirkiye li wê derê bin. Tiştekî baş e. Niha pirsgirêka çopê heye. Pirsgirêka çopê li Qamişloyê hebû. Anha li Hesekê jî pirsgirêka çopê gelekî giran e. Taxên ku restorant lê ne, goşt e, filan û îja bîn dikeve wan taxa. Ecayîb reş e. Şaredarî nikare ji bin vî barî derbikeve. Em godar bikin ya pêşî ez nûçe ji were bixwînim ê. Nûçe tune yani. Nûçe ev e. Bajarê Hesekê di nava çopê de ye. Taxa ku lê restorant hene, taxa ku lê navendên komersyal hene ê danûstendinê û filan û bêvan bîn dide û dibe ev were çareserkirin. Çi ye çareserî ka em li xwediyê meselê godar bikin. باجرة قمارة يعني ام ايرو المنطقة الحجرن يعني منطقة تجاري اعتبار دبي يعني قمار براستي زيادة بربو يعني نه منظرك حضاري يعني براستي بلدي جيتي بلدي يعني الكاريه كي اول شيء
کاری خورادمین لی اما چا گمارک زیده چی بوی یعنی بلدی هر دروجه هر سه روجاتی بلدی جارنا روج بشکل کی یومی درد کبه عمال پاغج دکن لی اما سبزو پاغج دکن ایواری ودگرن وک بری راستش برویه که امجد خوازن هویک مش بری شارداری بازار حسکی الکاریه که مر بکه نو الکاریه طبعا ملتی بهذور الکار به yani bazar me قريش نكد راستي زباله پر بوي بلدي بشكل يومي دتكفل اما يعني تشكي وقت بيعمل استفاده ناكن تمام يعني كلميش پر بونه بين پر دبي يعني اعتبار دبي سوقك تجاري خوار محلي خوارني تيد برن بين درد كافي اف بيناجي يعني از بيجم اوي نخوشي جلدي قلق نخوشي او تشيك براستي قلق جارا ام جوار دبيجن يعني هر سنه ما هي تقريبا ام جوار دبيجن اللي اما بفيدي چند جارا محاولان دي اما كز مخابن كز درناك دی مرو قبل مرو بحث خود که چینا مرو بحث خود براستی بلدیا ما بلدیا حسكي يعني قطاع مزنه كيمانيا قوم دكشينن آلياتي مكيمن طبعا الفرشة هبو متعاد بشتيقو خوكشان دج آلية سوكي وج آلية شرقي زحمتية مدكشينن لأنه آلياتي ما كفايتها حمى قطاعاتنا كان يجبو ولوجي ما ورديك كر سبها ورديك مكر إيفاري إيه سبها آلية سوكي وآلية جنوبية طبعا وجود بيجن أهمية حرض منطقة هي سوق تدي منطقة تجاري تبقى راي بر وآلية جنوب Hevanno, başı. Mesele eve em jî hêvî dikin ku şaredariya hesekê demekî kin navê meselê hal bike û çareser bike. Em derbasî mijarekî din bibin ne mesele ye. Ew ê hal be. Ew ê hal be. Niha hûn zanin Şamê kampanyekî de bu dest pê kirin. Li Rojavayê Kurdistanê li temamê Sûriyê kesê ku nebûne Sûriyeyî, kesê ku nebûne hemwelatiyê Komara Erebî a Sûriyê dikarin serî lê bidin û bibin hemwelatî. Wezareta Karê Navxwe ya Sûriyê doh li ser malpera xwe ya fermî daxuyaniyekî belav kir. Wezaretê diyar kir ku wan dest bi wergirtina serlêdanê wan kesan kiriye ku dikevin çarçoveya biryarnameya hejmar sêzdan ya sala 2026-an. Heta niha serlêdana 2892 malbatan hatiye tomarkirin ku ev serlêdan 10,516 kesan li xwe digire. Li gorî agahiyên wezaretê herî zêde li Hesekê serî lê hatiye dayîn. Hesekê serlêdana 2772 malbat. Yani 10,000 zêdetir însan in. 3000 malbat bibêjin. Wextê ku dibêjin Hesekê yani temamê Rojavayê Kurdistanê digire nava hevanno. Di demên pêş me de navê Rojavayê Kurdistanê eger bibe wilayeta Hesekê ya jî herema Hesekê yani hinekî em ê bihêşin. Rojavayê Kurdistanê ji bo me Rojavayê Kurdistanê ye. Divê bimîne. Wisa ye. Piştî Hesekê bi 75 serlêdanan Heleb bi 32 serlêdanan Şam paytexta Sûriyê tê wekî din Raqqa dêre zor li wê derê jî hin kesene serlêdan e. Navendên tomarkirinê yên li Şamê ji meha Nîsanê ve deriyê xwe ji van welatiyan re vêkirine. Ew e. Niha sedem hevanno ev pirsgirêka bênasnamebûnê ê Kurdan ji sala 1962 diyan vir ve heye di encama serjimêriyê de nêzîkî 200,000 Kurd ji mafê nasnamê hatin derxistin wekî biyanî yani mektum hatin pênasêkirin însanê ku nefermîne li Sûriyê qaçax yani. Vê rewşê wiha kir ku Kurd nêzîkî 6 salan ji mafê herî bingehîn ê weke perwerde, xebata fermî, kirîna mal, mülk
ger, seyahat, çûne dervê welat hemî bêparman ji vana. Yani tu tiştekî te tune ye. Lê aniha hal dibe. Zimanê Kurdî jî li Rojavayê Kurdistanê ew ê bibe zimanê perwerdê. Millet dew dike, dew nake, me jê re gotiye îsyana bêdeng. Yan jî îsyanekî nerm. Hevan. ji bo meseleyê zimanê Kurdî em ji bêzin destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê heta niha ji bo parastina zimanê bav û kalan ji ber hezarê salan sîstemên destpêkdar hewl didan ku vî zimanî qir bikin lê bi saya dayîkên me bi saya bav û kalê me di hundirê malbatê de ev parastina zimanê Kurdî hat kirin bi destpêka şoreşê xort û ciwanan e ji bo ku parastina بيجن دمت ام بيجن سيستما دولتا حكومتا دمكي دبيجي ام اعترافي بملتي كردكن لي اعترافي بزماني كردي ناكن حتى نهاش بو دستورا ويجي هين وكي رسمي نهات اعلان كرين جبر فيا كي ام چالاكي خبر دوام دكن دندري دبستانا دب دندري قادا دب اجبوم براسنا زماني خو بكن لسروي اساسي جي ام دخواز دكن نها راي اجبو رايا گشتي بتمامي و چكسن كراسي ام بيجن دخوازن ام بيجن براسنا زماني خو بكن ام جوك ملتي كرد لسروي دید هندره روجاوای کردستانی چاوا ما پاراسنا زمان و شورش کر ما پاراسنا ملت خو ام بیجن جوی شریکر از بیجم وکی کرد جما فهمه کو ام زمان خو بخوینن زمان خو بنویسیم زمان خو چاند خو ناس بکن دیروکان خو ناس بکن لسروی اساسی بانگا مج بوشتی کسی کو بناوی مروفاهی جی باندکن وکی جن وکی دایک وکی ما مستزمان کردی وکی خوندکار به ام دخواز زمان خو دکن کو د دستور سوری ده بداین بيكو ام بيجن وكي منتك به ما فكي دستوريه ما فكي مي خزايه كسكي كوراستي دماتي دنياي زمانك وي هي لسروي اساسي ام فيدا خوازي دكن حتى كو ام بيجم باراسنا زماني كردي مسوغر نكن راسي ام چالاكي خرانا وسينن مستيا زماني كردي د درباري زماني كردي ده ام قبول ناكن تشتي كو ايرو تيكرن لهمبر دادگاهي گو لافتیا زمان کردی تنیه و بزمان عربی هاتیه نیساندن ام وی تشتی قد قبول ناکن جبرگو زمان ناسنامه میه زمان هبونا میه با اوقا سال مبر خدا لهمبر رژیم سوری جبرگو ام بزمان خو بخوینن و ام بزمان خو باخبن ام ایرو روج ام بزمان خو تناس کرن هر پیک هاته بزمان خو تناس کرن و حتی دلوپک خوینجی جانی مذهبه ام جدب زمان خو برنادن جبرگو شورش روجاوا دما مدس پیکر م شورش زمانی کردی دست پیکر و حتی داویجی ام ببینن بزمان خو باخبن بزمان خو بخوینن و قبول ناکن چه سیستم چه دستلاتاری به چه دولت به گول هم بر ما بسکنه جبو زمانی خو ام قبول ناکن ام قبول ناکن ام قبول ناکن او قص بسه müzik tevlî bû hevan no ez ji we re çi dibêjim li Başûrê Kurdistanê demografî tê guhertin yanî li şûna Kurdan Arab têne bicêkirin ev jî problemekî ciddî ye bi taybetî li derdora Kerkûkê aniha heremên ku bawekê fermî nakeve çarçoveya herema Kurdistanê li wê derê malbatên Ereban bicî dikin destatînin ser zeviyên Kurdan qismekî Türkmen jî bûne mağdur wisa tê gotin lê piranî Kurdin yani em heremên ku aniha derdora Kerkûkê di nava Kurdistanê jî nagirin dibin xeteriyekî ciddî dane em derbasî cem kenekê bibin li kenekê jî dîsa daxwazên yeketiyê gelekin bi wesilêya 27 ne dikive sala 27 kenekê ne rast e ji xwe li ser nivîsiye bi wesilêya 27 salvegera damezrandina xwe daxuyaniyekî daye kenekê
بانگ لحمی سازی و دزگاه کردستانی کریه بانگ لپارتین کردان کریه بانگ لملت کرد که جبو یکیتیا نتوی هزا خوابکن یک لحف کن ببن کنگره چه بکن آرمانجی خواه یه نتوی بینیم برچاوی خواه پرورده یا کردید به و جبو وان آرمانجا بکیو نوا خزمته همو هزین کرد لهر در جیانه دبی ببین یک دبیجه کنکه دوی نابره ده دانالد ترامپ جی تشتکی دبیجه لی تشتین yani şer Amerika و İran'ı sekiniye. Amerika tek çu. Jwara bejim. Amerika ser neket. Çava ku plan kirbun usa peş neket. Şberviye ki seroki Amerika'yı naha xadı betine. Dibêje em ê weke li Venezuela'yê me çaniye serê reveberiya wê derê em ê aynı tiştî bînin serê reveberiya İranê jî. Lê bêfayde ye. Divê naberê de serfermandara artêşa Pakistanê û şandeyekî Qeterî ji bo danûstandinan çûn İranê. Anaha hem Qatar hem Pakistan di naberê de ne ji bo bikaribin ji nûva rêyekê diyalogê bibînin. Lê dibe ku demên pêş me de ez bawer nakim anaha êdî şer çê bibe. Yani şer disekine Hürmüz anaha vedibe. Ji ber ku welatên kendavê pir zerarên ciddî dîtin. Kesî texmîn nedikir ku ew qasa aboriya wan xirab bibe, ava wan qirêj bibe, pêşa roja wan tarî bibe. Pir zerarên ciddî dîtin. Zext dan ser Amerîkayê ji bo ku şerê xwe bide sekrandin. Normal e jî. Niha divê naberê de li Giresunê qezayekê trafîkê heye. Ez wî jî ji we re bêjim 5 kes mirine. Li bajarê Giresunê yê Tirkiye li ser rêya Beravê ya Behra Reş kamyonekî pir mezin barhilgir jê re dibêjin li 2 otomobîlan xistiye. Di qezayê de li gorî agahiyên destpêkê 5 kes mirine 6 kes birîndar bûne. Qeza îro destê sibê li nêzîkê ew derbasbûna bendera Giresunê çêbiye. Barhilgirekî nasnameya şoferê wî hêjî nayê zanîn belkî jî niha kifşibiye piştîvan deqeyan. Li 2 otomobîlan qelibî di qezayê de otomobîl bi temamî pelixî. Trafîk jî sekinî 5 kes mirin 6 kes birîndar bûn. Wekî din li Çînê rewşekî bi vî şiklî heye. Li Çînê çi biye? Felaket e. Li Bakurê Çînê di hundirê kanekê komerê de teqîn çêbû li gorî agahiyên destpêkê heta niha 82 kes mirine lêgerîn berdewam e. Doh êvarê li kantona Şanxê ya Bakurê Çînê di kana komerê de ew jî bi navê Lîçûnyê teqînekî çêbiye lûdeyê. Hat diyarkirin ku di encama teqînê de heta niha 82 kesan jiyana xwe ji dest daye. Gelek kes jî aniha dibinê erdê de ne hejmara wan nayê zanî. Dibe ku hejmara miriyan zêde bibe. Li gorî agahiyên di derbarê sedema teqînê de asta karbon monoksîtê di hundirê kanê de gelekî bilind biye. Ev jî biye sedem ku rewşa karkerên di hundirê wê kanê de xirabtir bibe. Çawa hilweşiye nizanim. Ew jî nizanim. Ji ber ku aniha hilweşandinekî heye dibinê erdê de. Serokê Çînê Xi Jinping ji bo rizgarkirina kesên birîndar û tê de asê mane û ji bo lêkolînkirina sedemê bû yerê bang li pêwendîdaran kir yani kesên eleqedar kir ku bi vê meseleyê re eleqedar bin. Ajansa nûçiyan ya Çînê jî ragihand ku sedema teqînên aniha tê lêkolînkirin. Xebatên rizgarkirinê kesê asê mane di şert û mercên dijwar de berdewam dikin. Ya gazekî heye dibinê erdê de li hev kom dibe. Ya çaxmaq waxe vêxe ya tiştekî vêxe û teqe yani. Dibe ku ji ber sedemekî wisa be. Hevando ez aniha nûçeyên deqeya dawî binêrim. Çi heye çi tune ez ji we dostê hêjara ji hevalê hêjara bibêjim. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de nûçiyek heye hevano. Ew jî çi ye? Bi qasî 20,000 mamosteyên rêveberiya xweser derbasî pergala wezeretê bûne. Yani çima rewşekî bi vîya we heye ez nizanim.
perwerdeyi eger ne Kurdî be hevanno em rezîl û riswa dibin ji were bêjin. Mesele derbasî nava pergala Şamê dibî lê bi kêrî çi tê mesele ew e. Ez heman nûçî ji were bixwînim. Kî dibêje berpirsê rêveberiya perwerdeyî ya Hesekê vê daxuyaniyê dide Rûdawê. Di çarçoveya yekxistina pergala perwerdeyiyê de wê ji bo demekî rêbaza xwendina bi zimanê Kurdî bidome heta ku rêbazekê yekgirtî were amadekirin. Berpirsê rêveberiya perwerdeya Hesekê Adnan Berî dibêje nêzîkî 19,400 mamosteyên ser rêveberiya Xweser wê wekî karmendên daîmî derbasî ser pergala Wezareta Perwerdeyî ya Sûriyê bibin. Yek ji mamostê jî wê li derve nemîne. Li ser rêbazên xwendinê da zanîn ku heta amedekirina rêbazekê nû ya niştimanî ya sala 2028 û rêbaza rêveberiya Xweser bi Kurdî bidome. Her wiha destnîşan kir ku di rêbaza nû de wê taybetmendiyên hemû pêkhatiyan bi taybetî ê milletê Kurd wê werin parastin rêbaz wê li ser zimanê Kurdî jî were wergerandin. Berpirsê rêveberiya perwerdeyiyê ya Hesekê balkişand ser wê yekê ku li temamê Hesekê zêdetirê 700,000 xwendekar hene, 2,000 dibistan hene, ji sedî heftê avahiyên dibistanan di rewşekê ne baş tane ewcê heye ku werin nûkirin. Em çi jê fehm dikin? Em jê fehm dikin ku aniha ji ber ku hikûmeta Şamê nehazir e, sîstema perwerdeyiyê ya Rojavayê Kurdistanê wê bidome. Lê problem çi ye? Mamoste hene ne perwerdekirîne. Dibistan hene ne temîrkirîne. Sistem divê çêbibe. Ez nizanim yani bi vî şeklî nabe ya. Merû nikare her tiştî bi şer vegirê bide. Ne wisa ye. Piştî sala 2028 jî sîstema perwerdeyî ya Şamê wê li Kurdî were wergerandin ew jî di nîqaşê de ne. Müzakere devam dikin. Kamil dirin ya girîdayê wê ye. Girîdayê milletê me Rojavayê Kurdistanê ye. Eger hûn îsrar bikin meş û mîtînga hûn jî mafdarin ya. Hûn ê bibêjin piştî 14 salan yani çi derdê min heye ez heqê xwe teslîmê rêveberiya wan çetêyan bikim û paşê jî jinûva ji bo bi destxistina mafê xwe ez her meş û mîtînga pêk bêjim. Yani ew jî rast e. Ew jî rast e. Heqete me hûn nikare ji nav derbikeve. Ya mafê te destê te de ye tu wana teslîm dikî paşê jî ji bo jinûva bi destxistinê ji kê nava çalakiya. Yani hin heval hin derdor dibêjin na mafê me ê ku me 14 salan bikar anî li Rojavayê Kurdistanê hê jî parastîne hê jî destê me de me tu tiştekî ji teslîmê wan kiriye. Tiştekî wisa tune ye. Ew versiyon jî heye. Tabii ez nel baş bi Rojava me nizanim. Piştê şer û pevçûnekî ew qasa mezin elbet merûv nikare li bendê be ku wekê berê bidome. Ev belge filmekî hatiye amadekirin li ser Cîgerxwîn Kîmez Esîn Akgül amadekiriye derhener rêwîtiyekê li ser jiyana Cîgerxwîn e ez ê paşê rojekî din ez ê afîşê bi were parve bikim ji ber ku galaya wî heye li Stockholmê di 20 Hezîranê de ye hê jî wext heye em dikarin li ser biaxivin hatta carekî ji bo em bikarin li ser biaxivin Rêzdar Esîn Akgül eger ecayîb Kurdiyek wê xweş heye temame Rêzdar Esîn Akgül ez ê pêşwazî bikim îvan em ê dîrek qala ew ê bikin vê belge filmê bikin. Çima pêdivî dîtiye ku li ser Cîgerxwîn di vê demê de wisa dokümanterekî amade bike. Deb xatirê we silav rêzevan.